Li başûrê Şingal hêjta du nahî û çend gund û komalgehê wê mane nehatine kontrolkirin. Xelkê wan devera jî roja li benda pêşmergeyê dihejmêrît da ku pêngavê kontrolkirina cihê wan jî bihavêjît. Xwedê Şingal rast e rizgar bû, Şingal me di vî rizgar bûyî û saeta wê xweş û memnûnê di wanê de wê diheke Şingal rizgar kirîn bo ma şeş heft gundek wa mayîn dehşî tê de ye û em nikarin çinê tê û çavê me lê ye ew jî bi zûtirîn wext bête rizgar kirin heta em karibin bizîvirine ser cî û warê xwe. Nahya Gir'izêr kep ser qeza Beac ve ye û dîsa nahya Bilêc bi ser Şingal ve ye. Gund û komalgehê wan jî zêdetir yê Kurdên Êzidî ne. Herwesa xelkê van devera zortirîn rêja qurbaniyê ji karesatê jî li ber keftiye. Çimkî Şingal nêzîkî Beac û Bilêce girêdayî vê menteqê ye. Wese ray wêjêk Şingal menteqeka pêşa wê deşta sehrawî ye yanî cephekî befir hewê heye. Belê pîşela ez umîd û baweriyê min ew e ku hemî cihûdê xwe sar bikîn û hemî wekû fermanda Şingalê bêxînit haletê amadebaşiyê de ji bo hindê de ku xizmeta xelkê Şingalê bête kirin û ji rûyê avadankirinê ve û ji rûyê êmnahiyê ve. DAIŞ wan navçeya bikar tînît hem bû bombebarankirina çeperên pêşmergeyî, herwesa bi gotina Qasim Dirbo, DAIŞ rêka hatinoçûnê ji Reqa bi wê navçeyê pişt re bû Tilehfer û Mosil jî bikar tînît, bûye ew jî weke pêşmerge li benda fermana hêrişkirinê ne ji bo ser wan devera. Çi wextê qiyada me emr bike înşela Xwedê dest û da nefse Şingal 24 saeta de înşela ew jî ew jî rizgar kirin û înşela wed'e jî niha gelekî baş e yanî merhele merhele baştir dibe înşela ev miceme jî û ev nehê jî hate rizgarkirin alemekê vegerê ser erdê xwe û ser cihê xwe û. Piştî kontrolkirina senterê bajarê Şingal, balansê hêzê li cografya Şingalê bi giştî de di dest hêzên pêşmerge de ye, lê ew deverên mayî jî beşekê giring in ji Şingalê. Nêzî du heyvan e senterê Şingal hatiye kontrolkirin, lê çavê Kurdên Êzdî yên ku dikevine komalgehên başûrê Şingal berdewam ji kontrolkirina navçeyên wan e. Çunkî hem hêjta gurêt bi komalêt wan li wan navçeya mane û hem jî gund û avahiyêt wan. Karwan Elî Rûdaw, Şingal.